گوندê Til-Axdar. Gundê Til-Axdar bi ser girê spî ve ye. 12 kîlometr li Rojavayê girê spî ye û 5 kîlometr li rojhilatî Kobanê ye. Ev gund gelekî kevnar e û şênkaya gund pir e û tê gotin beve gava disekinî di nav gihayê xuya nedibû ji ber ku ava gund pir e. Girê gund di nav gundê ye. Sê cara çar cara gund hatiye talankirin di van salê dawî de, di krîza Sûrî de. Xwendevanê gund pir in û hemî kesê gund jî Kurd in û civaka gund jî gelekî li pêş bû. Bêtirî 105 malîya xanî tê de hene û nêzîkî 1500 neşteciyê gund hene. Çandiniyê dikin û gundî hemû ji gund derketin ji pêvî 7 mal 8 mal mane piştî dagîrkirina Tirkiya û çetên wê ji opozisyona Sûrî ê manî jî ê bi temenê xwe yan bi salê xwe mezin in. Ev rewşa gundê mixabin piştî dagîrkirina wê sala 2019 de gava girê spî hat dagîrkirin. Ev agahî ji hêla kesekî ji gund ew jî koçber bûyî ji gund gihiştime û min ev agahî ji we pêşkêş kirin. Ez Elî Kolo me, spas ji we re.